Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên êvara Badînan, bînerên Badînan Sat. Xoşhal în careka dî em û hîn geştine fêk û do ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewe yê rojane êvara Badînan. Bînerên hêja wekû hîn zanin ku bernameyê êvara Badînan her rojekê radbîtin mêvandariya berêzekê bo wê çendê em çend pisyar û pêşinyareke arasteyî wî bikeyn ew bawerê ku ew lê şareza. Lewma evrûke em rabûyne bi mêvandariya zor berêz Ebdilbarî Zêbarî kandîdê jimare êk yê serokê lîsta 266 ya Yeketî Nîştîmanî Kurdistan li parêzgeha Neynewa. Hêviya min ew e em bişêyn ewa pisyarên li dilê hewe de li berêzî bikeyn û ew merema dilê hewe de bigehîte hewe. Lewma dibêjime hewe piştî em dest bernameyê xwe dikeyn û bername bi diristahî digehîte hewe hîn dişên bi rêka wan jimara ewên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin. Lê ez dê wekî hemî cara jî bêjim daxwazê ji heweyên hêja û xweştivî dikim û ez hez dikim ku em li babetê xwe dernekevîn. Her pirsiyareka me hebîtin bila babetî ve girêda bîtin. Bo wê yekê em vî demî de pitiriya mifay bigehîn hewe. Mamosta bi navê hemî bînera û stafê karî tu gele bi xêr bî ser çavan. Zor spas pê xweşhal im bernameyên wê xweş xweş û bi rastî dilsoz bo xelkê me û cemawerê me. Zor zor spas te em mezin kirîn tu mêvan bûyî li dev me. Ez mezin bîm xizmeta min bi. Herê sax bî. Mamosta heker em destpêkê behsê bangeşa hilbijartina bikîn. Em dibêjîn çinku tu serokê lîstê lîsta 266 ya Yeketî Nîştîmanî Kurdistan li parêzgeha Neynawa. Em dibêjîn bangeşa hilbijartinan bi çi awayekê diborîtin û ku ev e em ê digehîne rojên dîmayê li destpêkê û heta vê gavê. Bi rastî hewa dilxweş e layê me ve wek miletê me yê Kurd. Car bo carê xelkê kes zêdetir yê lê re têt li prosa demokrasiyetê. Her wekî li heme dinyayê jî demokrasiyet nahête çespandin îlla bi dubarekirinê û sêbarekirinê û caranên hindî zêdetir em vê proseyê bibînin dê hindî zêdetir xelkê me aramtir bît û xelkê me dê zêdetir qebûl ket. Heta hekê bel heta hedekê belkum çend çend hindek lawazî hebî tê de belam şêweyekî giştî ez bêm şêweyekî aramê ji heta nûke hêvîdar im û dilxweş im ji ku roja dengdanê ji çêya taybet bît çêya giştî jî bît her wextov dê xelkê me bi aramî dengê xwe de bi astê xwe bi jiyana xwe viyana xwe û bi heza xwe. Belê. Mamosta Ya diyar e û dibêjin jî ku bangeşe li rojên dîmayê pitir xurttir bîtin û pitir hemaseke li dev dengderî û xelkî bi giştî çêdibîtin. Li parêzgeha Neynewa ev tişte çend rast e? Bi rastî propaganda hilbijardinê li li Mûsil cawaz e yanî li li Herêma Kurdistanê. Çunkî li ber yanî bi rastî kêşa sayîşî li Mûsil û rewşa emnî li Mûsil ne bi şêweyê pêwîst e, belkum li wa deverin ew deverê dibêne deverê kel. Xelkeke rojane tête şehîdkirin, rojane teqînevê te, rojane yanî talankirina. Li ber wê hindê rewşa wê zêdetir ya ya girêdaye deverê ve. Deverê me ev ê em bêjînê deverê di milmilanê sereta hedekê çimkî bi hebîna pêşmergê me li wêrê wez'ê û xelkê me yê Kurdistanê li wêrê ew ê hatiye veqetkirin. Bi rastî ew rewşê we baştir e. Heta hedekê ew zor baştir e li nav bajarê Mûsil belkum wekî dibêjin deverê dî wekû Hezar û Ew devera îhtîmal e her bangeş hilbijarnê her cûr zehmet e tu he pê bihesî çunke deverekî heta hedekê de dest ew çekdar mêrê zor zor kontrol heye hêza hikûmetê zora lawaz e li ber wê hinde ez bêjim cawaziyeke hey li va her sê deverê ti nav Mîsil de. Belê. Mamosta me behsê peqîn û evê dilnexweşiyê kir eva ku gelek cara tête dîtin parêzgeha Mîsil û heman dem de te behsê hêza pêşmergeyê jî kir. Diyar e ku em bêjin çi bangeş hel dengdana taybet bîtin yan jî dengdana giştî bîtin. Dê gelek xelk kom bîtin û belku hindek kes jî bi xwe evê rojê bi delîve bînin. Weku hêzên pêşmergeyê hewa heta vê gavê tensîqeke digel heye ku wê rojê giyanê hawlatiya yê parastî bîtin bo yekê ku pitiriya xelkî pişikdariyê di vê dengdanê de biket û kes ji mafê xwe bêbar nebî. Bi nisbet me wek pêşmergê yê me wekî gotî yê Yekêtî Nîştîmanê Kurdistan ev rû pêşî ez bime vê ku bîne wê me daniştinek hebî digel efserê pêşmergê me ew yê amedakariya xwe başa kirê. û xelkî xweşî kom kirê ve hel evro ve. Ez ê li wê qenaetê dê rewşa emnî şên parêzin û ez ê li wê baweriyê ji dengdanê jî dê bi şêweyekî rêkûpêk rê veçît. Belê pêşmergê me yê amade ye bo xwe amadekirin bo dengdana sibe, her wetov bo dengdana siyê heyvêj. Ez li wê yê piştrast im û dilniyam li xelkê me û dilsozê me yê di pêşmergeyê dê erkê xwe bi şêweyekî rêkûpêk cêbecê kin. Belê. Mamosta heger em behsê bangeşe û hilbijartina yên sala 2010ê bikin ku em bijîn seranserî Iraqê hatine birêvebirin. Pişikdarî û germ û gurriya vê carê ya xelkî û ya sala 2010ê. Berawirdiyeke digel tête kirin ku ev sale ev vê carê pitir e yan jî cara dî pitir bû 2010ê. Eger em zêdetir rastgû bîn gel xwe, xelkê me her ew xelkê xwe ye. Yanî bi rastî her yê germ e û yê reşt e. Belam îhtîmala layênên siyasî hebin, xelkeke han den ku bi şêweyê propaganda hilbijartinê bi şêweyekî ne aram biçît an bi şêweyekî ne ku bi pê yasa. Yanî îhtîmala ew ew proseya vê helê gelek baştir e li proseya 2010ê. Bi 2010ê me hemiya zanî îhtîmala gefe tê de bîn, îhtîmala Nûkeş îhtîmala hebin hindek wekî goteyî bertîlkirin û şêweta. Belam min pê waye ev e evê helê baştir e li laya dî îhtîmala her çende xelkî me car bo carê zêdetir tecrûba zûrtir bî nik eynî kat ve ez bêjim yê hesta neteweyî şiya bi quwetir dikevî teve careka dî yê hestike nû wext hat ku ew jî ca biryara xwe bidet nebîte êxsîrê layenekê desthilat an hizbeka desthilat an xeyrê wê. Belê belê bînin hêja xweştivî Çunku babet gehişt me çend pisyarek arastey mamosta Ebdilbarî Zêbarî kirin dê bêjime ew e hîn şên. Vêga vê peywendiyê me bikin ser wan jimara ew ên ser şaşa me diyar û pisyar jî it babetî ve girêdayî bin. Mamosta me behsê bertîla kir û me behsê wê çendê jî kir xelkî hişyar bûy. Erê tu dibêjî ev rûke bertîlî dema deng kesanek tête kirîn ew bertîlî bişêtin xelkekê qane ke jî piştî ser dikevî? Bi rastî de bî miletê me ez bêjim yê çav vekîrî ew dizanê tîj ew ew endamê kevçît bi bertîl denga pînît ew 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 kanîdît qenaeta min ne li wi astê ke bîte niwînerê ve milete ye çunkî ew ê xelkî dikirît îhtîmala eynî şit xweş bifiroşît. Ber wê hindê ez xelkê me yanî zor tekîd dikim ev eno kirîna firotina ya bîr û bawer e, kirîn û firotina deng e, kirîn û firina firotina aîdeolojiya ji tiştekî zor ê xirab e lawaz e. Tikaya min ew e heta layênê siyasî ji miletê xwe berew keltûrekî xirab neben. Erke li ser hizbê neteweyî miletê xwe perwerde bikin bi şêwekî niştiman xoşewîst, şêwekî yê tendurist û welat xoşewîst, niştiman xoşewîst, milet xoşewîst bît, nebikete miletekî haşa ku çavê wir firotin û kirêtê nebît. Ev e erkeke ser şanê layenên siyasî. Ez bêjim her layenekî wi tiştiş biket, îhtîmala rojhê dê baceka mezin det, hingî miletê me dê rojhê qesa xwe hebît û ez bêjim ne di berjewendiya wa de, pêşî ku di berjewendiya xelkê dî de bît. Belê. Mamosta, Kerîna denga evrûke wekî nerîtekê ya lê hatî taybet nav hindek hizba de ku evrûke belku xwe bi serbilind dibînî dema dengekê dikirît yan êkî bertîl diketin. Erê komîsyona serbixwe hilbijartinan heta vê gavê çi pêrewbûn çi siza dane ber van layenê siyasî ku dest li vî karî bikêşin û her êk bila bi azadane dengê xwe bidetin û bê sensorekê li ser kesekê bikin. Êkê li kêşê di me yê di mezin îhtîmale li Iraqê bi giştî, li Kurdistanê bi taybet. Bi rastî gileyê li hemû layenên siyasî li Komîsyona Hilbijartinê ya heye. Yanî wek hilbijartina 2010ê cenabê te yê agedar e, yê agedarî jî bî yek lîst nema ku gileyî û gazindeyî nekirbît li şêweyê rêveçûna dengdanê, li şêweyê derçûna encamê hilbijartinê. Yanî yek yek list nebî, yek nebî, yek qayime min guhê lê nebî, taybet ev ê ev ê nûke Iraqê birêve bin. Heger heta hedekê hindek cara digeşte tometbarkirina we bi tezwîrê am nearamî yan xeyrê. Heta we hed digeşte. Li ber wê hindê komîsyonî hatiye damezrandin ser esasê yekdî razîkirin. Yanî ev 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 ê nûke mesûlê di komîsyona Bexda. Em heme zanîn yani her her layenekê siyasî nûwînerê xwe dane wê. Tekîd wextê nûwînerê layenê siyasî çîte bîte mesulê komîsyoneka serbixwe otomatîkên serbixwe xwe dest dide. Û me dît çend nimûne ji me hebîn yanî layenên yêt komîsyona hilbijartinê bîn. Belam me dît ket bîte hilbijardin hindek lewlane careka dît bine nûwînerê ehzaba. Û mena li vêrê de xelkê me mafê hey ku yanî dûdil bît heta heddekê bawerî nemînît bi komîsyonekê ke wextê dibînît kadirê wê serveyê ser bi xwe ye belam dê rojek hêt piş wê derçît ku taybet hindek cara her pêşî komîsyonê yê ser bi hizbê ve bîye. Wextê fetra komîsyonê dê xwe kete bêlan û piştî ku derişî careka dî digete fûla nehzî. Mena ew fetreş new'a tektîkek bê xelkekê dê dê new'a baweriyek bo dirist bibît ino hel komîsyon îhtîmala ne bo asê serbixwe bît. Belê. Em dê peywendiyekê wergirîn. Kak Yasir digel me. Alo, hêvara baş. Baştir ser çavê min. Ez xêra ragirim Seyda Ebdulbarî kem. Zor spas bo te. Spas. Ez hêvîdar im hemî Kurda, hemî xelkê dengê xwe bidin Ebdulbarî Zêbarî. Belê. Çimkî kadirekê serkeftî ye. Belê. Kesekê dilsoz e. Belê. Ez hêvîdar im hemî xelk bi zêtirî raxet çine ser sindoqa dengê xwe bidin Yeketî Niştîmanî Kurdistan Ebdulbarî Zêbarî. Belê. Kak Yasir. Çimkî Ebdulbarî Zêbarî kesekê serkeftî ye. Belê. Belê. Kak Yasir. Yeketiyekê dilsoz e. Belê. Kak Yasir. Belê birayê min. Te pisyareka em bêjîn muheded diş mamoste Ebdulbarî Zêbarî heye? Belê belê ez çavê Seyda Ebdulbarî Zêbarî maçî dikim. Ez hêvîdar im Ebdulbarî Zêbarî wextê çita parlemanê dîfaê xelkê Şingalê bike, dîfaê xelkê Kurdê di Mîsir kirin êdî hewale. Belê. Zor zor spas bo te kak Yasir. Zor spas kak Yasir. Diyar e yekem peywendî bû û gelekê bi germ û gur bû. Yek ji piştevanê te bû destxweşiyê lê dikeyn hêviya me jî her ew e mamosta. Ji bilî em bêjîn ewa serpêçê di ku me vê gavê dîtîn heta vê gavê li parêzgeha Neynawa bara pitir serpêçî kîj cure serpêçiye tête kirin ku ya berçav bîtin û heta vê gavê komîsyonê xwe lê bêdeng kirî wekî te gotî herêkê nînerê hizbekê masalihê di xwe parastî neviya ev axivîtin. Yanî damezrandina mufawizê li Mîsirê ji her wekî parêzgahê dî her wexta ser astekê bê ya razîkirina wan layenên siyasî. Li ber wê hindeke tu berê xwe bikeyê meselen nehatine van nava, îhtîmale devereke muheded dibînî, beşê şêreyê hebî nehatine van nava, hindek erda dubare bî, dubarekirina nava, Yan hebûna navê miriya. Yan hebîna navê miriya bi şêweyekî zor û zorek heta nûke komîsyonê neşiyaye, tebî em hemû zanîn Bêşik nêşiyayî la det. Belam bo te la nedaye heta nûke. Yanî koma kovareka gazinda me ya heye. Bi rastî ma kê ketin niştîmanê Kurdistan em herdem zerermend în. Li vê proseyê siyasî wextê ne bi çi şêweyekî aram. Tikaya me, rica me, heza me ew e ku rojekî hilbijartinek bê bête kirin. Heta hedekê em bêjin wellahî bi min ya ya baş bî. Yanî nisba dil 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 dilniya me Bîte sedê heleleqel sedê pênceş bît. Eger ew bît em bijîn qazanca me de. Yanî gelek eqwal têne gotin ka kî ne çi dengê didet, ew ê dengê didet xelkê kêre ye, aya Iraqî ne Iraqî nîne, aya aya ew ew belgê tu wal kêre hatine. Yanî gelek gumanê tu xelkê me yê bo dirist bî ke xelkek îhtîmal e hel dereveyê herêmê yan ya xwe dereveyê Iraqê. Tişt tişt dirist kiribin bi xwe îhtîmal e ev e bê dengê bidet xelkê ke gumana ser va tiştayê. Komîsyon ya bêdeng e. Komîsyon hîç ne. Zor heta hindek cara dibêjin xelkê me îhtîmale yê awareş be. Nem ev dengdan bes taybet e Iraqîya be. Xelkekî Iraqî. Ev tişte xir dirist dibin. Em bêjin wek wek hawlatî em bêjin eger komîsyonê ektekê bêlayan hebît debî bêdeng nebît. Wextê bêdeng tê bît mena ew îş hawkarî new'a hawkariyeke bo çespandina vê Kirina vê ve ve tiştê bi keltûrekî demokrasî ke naguncê dige demokrasiyetê. Belê. Mamosta em behsê parêzgeha Mîsil yan jî em bêjîm giştî deverên veqetiyayî ku biraderê vê gavê jî behs li ser kir ku kar biketin bo deverên veqetiyayî. Ew çi kar e ku heta vê gavê em bêjîn hebûna hikûmetê ji bilî piştî ku roxana Sedamê diktator û heta vê gavê ku Hikûmet dîv hikûmetê hatine danan ev e çend hikûmet e û heta vê gavê tişt bûne hatiye kirin. Heger tu biçî nimûne em bêjîn Şingalê û deverên derdorên wê belku tu çêtir nizanî dê wekû cihekê kavil bînî. Heta vê gavê eger çi ne ku tiştek bo van em nabêjîn tiştek lê zorbeyan tişta bûne hatine kirin. Eger çi ne? Ser rewê çendê ku gelek kes çûyne parlemanê Iraqê jî per dengê vî xelkî. Belê. Em bi rastî min divê nûke bîn me tu du zibare. Kenalê Hingû yê wek kenalekê êrê Bedînansat berî çend roja ka wekî bêjin miqarinekî ber îna derê mabeyna Xaneqîn û mabeyna Şingal. Me dît Xaneqîn heta çi astê pêş ve çûye, em ê dibînîn Şingalê jî heta çi ast ya ya zerermend e û ya ya lawaz e. Yanî lêre dimîn teve rêve şêweyê rêvebirina wa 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 devera dimîn teve erkeke ser ew layenên siyasî ew ê ku îdara wê dadmezirîn. Teb'en layenê duyem hemû zanîn bi şêweyekî rêk û pêk xaneqîne û ya xizmetguzarî zor hena hête kompar kompêr kirin diya Şingalê. Lê lê Li vê li xirê gewretir em bi rastî de bî em rexnê li xwe bigirîn pêşî hemû kesê wek lista Hevpeymanê Kurdistan. Her li rixûndina rejîma Seddam Husêne heta heta evro listê Hevpeymanê Kurdistan beşa şêreya hebî hindek care heta heşt sala parêzga, serok encûmen, cêgirê parêzga heme komplît listê Hevpeymanê Kurdistan bî. Xelkê wê ji li we devera bê ew deverê ku rewşa asayişî ya dirust bî. He netwaniye Ne cadeka rêk û pêk. Ne mistewsifek. Tu dizanî ku xelkê me yê Şingalê jin kat mirî, jin kat mirî tu hebîna zaroka çimkî dixtorê jina li wêrê niye. Qezayeke wekî ya Şingalê. Û yanî tu dizanî ino qutab qutabiyêt Şingalê heft qutabî ser yek kursî dirûn ser yek rehle dirûn nexwarê. Aya tiştekî li vê mestir tu dizanî ku xelkê Şingalê Maf niye ku xaniyê we bi ser navê we bin, mafê we niye milkê we bi ser navê we bît. Ev tişte xelkê me nezaniye. Em nike piştî çend nav xelkê xwe da nav xwişk û bira û pismamê xwe yê Şingalê da û me dît ku hene tenha me dever li dinyayê xirê ke milk bi ser navê we çênabin devera Şingalê ye. Ev e çawa lîsteya Peymanê Kurdistanê qebûl ket em debî yekser rexnê li xwe bigîn. Êkê li we estar ew e û devera şin êkê feqîrtirîn devera ava vexwarinê niye. Debî avê bikirine vexwarinê. Li ber vê hindê wek Yekêtî Niştîmanî Kurdistan me zanî erkê xwe ku em bênye xwarê bi lîsteka serbixwe, bernamekê serbixwe, em bo xelkê xwe diyar kin fermo mitmanê bidene me, em dê bên yango em dê çawa dikin eger neş Kerem ken ew deverê ku me bi rê ve birê wekî xaneqîn û wekî kilar deben halê wa çawa ne û halê re çimkî nefsî mîzaniye û nefsî nefsî wekî gotê kurdinîş belam ka şêweyê rêvebirina we ka ka rêvebirina şingal ez bêjim eger vê helêş em xeharî xelkî xwe nekin xelkê me guman dê dirist bît inho ev devere ne bi şêweyekî munezem rêk û pêk ya tête havête pişxwe û ez bêjim xelkê me ji dê qesa xwe hebît ber wê hindî zor giring e. Em vê herê xizmeteka baş ne bes bo Şingalê bo heme deverê dibe qutkayeke pêwîst bi xizmetê heye. Belê belê mamosta em dê vê peywendiyê wergîn û zivirîne be ser babetî. Kak Yûsif gel me. Alo bira. Serçavêd min. Baş î berêz. Zor spas. Ez destxweşiyê li kak Ebdulborî dikem û çavê baş dikem. Zor spas. Daxwaza serkeftinê dikem înşaallah û hemî kandîdê Pêketî Niştîmanî Kurdistan. Spas bo te kak Yûsif. Taybetî de kak Ebdulbarî ku serê me bilind ketin Bexda. Zor spas. Ez çavê wî macî dikem û min şahidî jî nînin. Çi pêşbînî min nînin ew şehrezayê me ya îşala dê serkeftî bit û çavê wî macî dikem. Belê piştevaniya hewe hemiya îşala dê serkeftî bîtin. Zor zor spas bo te kak Yûsif. Pêş mamosta Ebdulbarî be. Spas kak Yûsif. Mamosta erê evroke hindek layen belku Em bêjîn Parta Demokrata Kurdistanê dê bêjîtin ez baladest im li deverekê wekî devera Şingarê û berawirdiyê wekî te gotî heker digel wekû cihekê xaneqînî bikî belkû gelek ya hatiye pêşvebirin û gelek projeyên mezin ev rû kelwêrê hene û xelkek kir em nabêjîn gehiştiye qonaxa dîmayê li xweşiyê lê gelek baştir e jî çimku kamîre ev rû kewa taxivî çavê dibînin. Erê tu dibînî evan kesa meremeka siyasî yan meremeka dî li pişt vê heye ku heta vê gavê ev xelke di vê em bêjîn kêm projeyê de bîtin? Yanî bi rastî ev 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 pirsiyareka zor a girîng e. Belam ev pirsiyare de bî xelkê Şingalê arastê xwe bikete ve roja dengdanê. Heqete tê re de. De bî xelkê me yê Şingalê ew nebe Şingalê ew deverê ve qutkirî çi yanî yê parêzgeha Mîsal meselen Behşîqe ye, Bertile ye, Tilkêf e, Hemdaniyek, Mexmûr e, Şêxan e. Ev heme ev heme ew deverin evê dive qutkirî li Kurd debî ew xelkê me ev suale bête arastekirin bi xelkê me wa devera kerem ken dengê xwe. Ka dê vû cara ti ser çi esas hing dê şên biryara xwe dan. Qenaeta min eger ev suale bête pirsiyarkirin bo îhtîmale yanî bîte egereka rasteqîne bo biryareka rast bo şêweyê dengdana wan. Belê hêviya me ew e ageh li me hebîtin û ageh li bersiva te jî hebît. Kak Xelîl li digel me. Îvar baş. Baştir ser çavê min. Sorarla mîvanê wê serê Sitkim Abdulbarî Zêbarî. Zor spas bi te kak Xelîl. Spas ku tu li Şingarê jî pişikdarî digel me de. Pirsyarekê ji Seydayê ne. Belê kerem ke bes piçek dengê xwe bilind ke kak Xelîl. Bila. Pirsyara me yekê ji din ta niha çi hizba çi bo Şingal nekiriye. Wan li ber e çi çi bo Şingal bikin yan na. Û pirsyara dî jî Formê dengdanê dê bi hejmarê ne tewzîhkirin yan na? Formê? Û pirsyara dî jî. Bes deqekê formên dengdanê te çi gotî? Belê? Te behsê formê dengdanê kir heke tu bû min dubare ke ev e kak Xelîl. Formê dengdanê dê bi hejmarê ne tewzîhkirin yan na? Yanî dê bi hejmar hêne dabeşkirin? Ha. Û pirsyarê te dî ji me bê zehmet. Belê. Kartê zanyarî hê hindek miryayê kartên dê çi lêkin? Kartên? A. Yên zanyarî. Belê. Belê. Yanî ka bo min kartên zanyarî baş çilo vekê bide ser çawa hatîne? Belê. Ev me hole. Yê yên mirya hatîn. Yê navê mirya? Belê. Belê. Her ev e bû kak Xelîl? Belê her ev e bû. Zor zor supas bû te. Zor cane dema êk em bêjîn kabirayek telefonê diketin û xelkê wêrê bi xwe bîtin û gileyî hebin da çi perde nemînin yan lanek bîştin piş perdekê de daxiftin. Kak Xelîl dibîştin ta nûke bû devera Şingarê hêj tiştek nehatiye kirin. Erê di bernameyê Ketî Nîştîmanî Kurdistan de heye lîsta 266 ku heker hat û mitmaneya vî xelkî bi dest xwe ve îna dê çi bû vî xelkî ketin. Yanî me bernamejekî pir yê hey û me ber yanî me wekî me îşaret pê dayî Xaneqîne Kelara ew dever baştirîn nimûne ne me yê şiyayî çi bikeyn li wa devera. Eynî bername eynî ew tecrûbe em dê wê cêbecê keyn yê bar deverê dive qutgirê. Yekem tişt em debî hewl bideyn wextî wekî Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan li Bexda yasayekî dir derbînîn mafib dengê xelkî xwe yê Şingalê ku milkê to waş mafê we bît wekî her xelkekî Iraqî milkê to tapo bin çimkî Ev e destûrê Iraqê ya tê de bo her Iraqiyeke hay milik hebît her cêgehekê û bêt lê bijît. Duwe meselay me kêşêt yanî tenduristî, kêşêt zanko heta êste devereka wekî ya Şingalê zanko lê niye. Her wexta me qutabiyan piştîngîş em li vê hemiyê ew tirîş me li bernameyê me de ew e yê min bi xwe yanî taybet me danay bernameyê me de eno em ez bi xwe dê muhawilê kem li Bexda re Niho dê ofîsekê dê vekem ya taybet bi ser mekteba me ya şexsî ve bexjê li ew mekteba perlemanê Iraqê mektebek ku li Şingalê bît sêntera heme mintiqa Şingalê bigirîte ve. Ya lîsta 266. Ya 266 belê. Ew şûla wê dê çi bît? Erkê sebebekî giringek esasî ke wel min kirî rojekî li Şingalê biraderek hate nêk min gotê min hindek belge hebîn min viya mor kem li wezareta derve Iraqê Got biraderekê bo min bir heta mesrefa wê çûn û bûçê kirê heta 300 dolara êkê belingazê Şingalê 300 dolara bidet heta were dokumentê tu bete wezaretê mûrke tu bîn te veşek yasaya ew hingî dê tuwanît ew şûl dokument xwe bete wê mektebê wê ofîsê ew ofîs dê rewanê me ket li Bexda em dê lê şûla bikin û hîç tiştek ne mesrefek lê naçê. Piştî hingî me dane ji bernamekê dî şî ku em danê wekî me gotê davêkirina xizmetguzarî mesela zûtirîn ka debîm Meselê tenduristî bêne cîbicîkirin. Ya qutab ya xwîndewarê ev e dê kêşît. Belam em em yanî sefera hizar mîlî em dê pêngava xwe havîn berav pêşe. Belê çar sal jî gelek in ku mirova tişta xireka cîbicî bikete. Ekî dikeyn dê bes em ez ê dilniyam eger Şingalê mitmana xwe da me dê berhemê Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan bînin û ez bêjim em dişên tecrûba deverê di Xaneqîna vê me îdare kirî zor bi asanî bînine wêrê. Nisbet mesela kartê zanyarî eger ew bît ew kartê melûmat ew melûmatê di min pê hey hîç yasayek li Kurdistanê derneçûye bo derînana va kartê zanyarî. Bi rastî nizanim ka dê ser çi ser çi şêweyê yasayî ev ev karte têne damezrandin çimkî her tiştek bête kirin de bi yasa bo hebît. Ew melûmatê di min hîç yasa pê derneçûne. Li ber wê hindê Ez guman min heye çend. Çend çend ev karte guncî digel yasaya Herêma Kurdistanê an yaxud ya Iraqa giştî. Belê em dihîne ve ser wê pitir têr û teselî. Bavê Samanî digel me. Selam aleykum. Aleykum selam ser çavê me. Rastî em destxweşiyê li kak Ebdulbarî Zêbarî dikein û Encûmenê Dîfa Parlemanê Iraqê. Rastî me divêt derkevît û em dê dengê xwe deynê înşallah bi cidî em dê dengê xwe deynê û me gotiye geleka jî dengê xwe dene Ebdulbarî Zêbarî çavê wî maçî dikein ku ku reşeh kirî. Dest xweş spas. Belê. Bavê Samanî te pisyarek heye? Belê, we diyar e telefona wî ne digel Zor spas. Belê, mamosta me behsê kartên zanyarî kir ku te gotî min guman lê heye ku eva ev karta hatine çêkirin û her tiştekî bête durustkirin debê yasayek bo hebîtin û ev ve diyar e ku yasayeke wesayîn e ku piştevaniyê li vî babetî biketin. Erê tu nabînî ev e belku di berjewendiya layenekî siyasî de ye ku ev rûke rabû ev durustkirina van kartên zanyariya? Belê tekîd yanî hindek hindek yanî cidî tewadihê tê. Mesela hindek dê grûpê yê hizbî dê bînê yê li mala digerên yê xaseten ev ê aware li dê çend derge derge tu çend nifûsê te çend yê dengdanê hete ev e ne şola te ye ne karê te ye. Tu dezgayekî hizbî tu li cadê bi xwe reklamê bikey çîgekî we tu bo te niye tu biçê dergê alemê lê bidey te çend zarok hene te çend çend deng hene dengê xwe dê li kêrê dey dê tu Ev tişte tecawuz in ser yasayê bi rastî ev tişte piş piştîngî xelkê me yê aware îhtîmal e metirsiyek hebît îhtîmal e tê digî hetanî ke tê diget ennew ev melûmata ka dê bo çi be dê ew etirsek dê lê dirist bît ennew xelkekê ber xwe dikete min ku dengê xwe ez ê demekê dilniya bin kes nizanî te deng daye kes e ke ev e xelkê me bila vê dinyayê û kesî jî neşêt 40 kes bi kes sera deng danê. Ew ez bijim ew derfete pêş. Ev e nakeve dê baş ba tişta ken de xelkekê wekî hacisekî bo dirist ken ennehu ez ê zanim tu dê li kêrê dengê de tu ev ê hîç tiştek bûne. Ez piş ez hez dikim xelkê me jî mutecawib nebîn. Gel wa li canê hizbî ew ê çin derge derê dikin. Hîç kêşe niye bêt reklamê bi xwe biket bêş dawa bike li te dengê xwe bideyê belam tefasîlê jiyana xwe jimara te nedetê. Çunkî kî dibêjî layenekî Her qemê ser bi hizbê ji me nebît, layenekî xirab ji teşcîh bibît, yek bêt wa melûmatê zanyarî bibe ser. Rêkeke bo hindek karên dî bêne kirin, bo hindek kes. Belê bizabet ew ê ku meselen qemê xelkekê xirabkiker bêt vi tiştê îstîxlal ket û şûreka neyasayî dirist ket. Ber wê hindê ez bêjim ya giring e xelkê me biket. Belê, belê bînên hêja û xweştivî em dê çîne ve vê navbirê û dê vekirine ve temamiya bernameyê xwe digel me bin dîr neçin. Dubarekirina bîrhatinan piştî borîna demekê dirêj. Dubarekirina bîrhatinên xweş û nexweşên du hevjînan. Bernamê bîrhatin. Her du heftiyan carekê dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Gêngeşeka germ bo hindek babetên ji hejî behskirinê. Bernamê bi kurmancî, hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî li ser şaşa Badînan Sat hête pêşkêşkirin. Belê bînerê hêja û xweştivî careke dî em vegeriyane ve stûdyoyê bo pêşkêşkirina bernameyê Hewa Êvara Badînan. Mamosta em pisyarek bikin ser ew kesên ku aware bûyn. Ev rûke belku gelek devera aware lê hene. Erê di bernameyê lîsta 266 ya Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan ku tu wekû serokê lîstê li parêzgeha Neynawa. Hewa çi bernameyek heye ku bo pitir xweşkirina jîn û jiyara van xelka? Bi rastî xelkê me yekî li mezintirî zerermend bîye li va va kêşê tevê teroristî û nearambîna û. Wez'ê asayîşî bi taybet li devera Mûsil bî, ew xelkê zorbeşî aware bî yê hatiye dewr û berê Mûsil, yê hindekîş li wayê hatiye nav deverê parêzgahê Herêma Kurdistanê, taybet Duhok û Hevlêr û Silêmanî. Li wê hindê em bînîn wek lîsteyê ketin Nîştîmanê Kurdistan, em dê pêdagîriyekî keng enehu qerebûkirdina ew xelkê me yê yê hatiye zerer dîtê Li va kêş ev ev prosên ev emeliyatê îrhabî li Mîsir hatê kirin yasayeke der çû ji wextê xwe de tewîza evê qerebûkirin ew e belam ew yasa hetanî ke nehatiye tefîlkirin bi şêweyê pêwîst nehatine qerebûkirin. Em dê pêdagirê lê girin ew xelkê me wê hatiye awa kirin çikî debî bête tewîzkirin zor xelkê me xaniyê wê îhtîmala bi sed milyona bîtî mecbûr bî pênce milyonê firotê. Dewlet berpirsyar e li asayîşa hawlatî. Wextê dewlet neşêt asayîşa miletê me, xelkê me yê Kurd li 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 Mûsil parêzît, debî dewlet wê zererê bide çimkî ew wac erkê xwe ranebiye ku parastina asayîşê we, îzen wa erkeke li ser hikûmetê ya federal qerebû kirina we xelkê me bidet. Rasta xwe bidete we xelkê xwe, xelkê me qerebû bikete ve. Duyem, me bernamek ê me hey, enehu dewlet devî qerebûkirina xelkê me biket ewê li pêş û piştî rûxandina Saddamê. Zor xelkê me yê zerermend bê piştî rûxandina Saddamê. Li Mûsilê hatiye talankirin, yê hatiye derkirin, yê hatiye zerermendkirin, dewlet devî qerebû bikete ve. Li vê hindê sêyem, me ya hey, eno em dê pêdagerek destê xwe di nav destê her lîsteka ya Iraqî jî bît ya Kurdistanî jî bi taybet ku harûkara me bît ku em beşekî li waridata Iraqê dabîn kên dabeş kênge ser hemê Iraqê ew jî dê xelkê me yê aware îstîfade lê ket. Lêre mena me sê projeyê tey ke xelkê me yê aware dê sê cara şêt îstîfadê li va her sê projeyê me ket taybet ev ê aware. Çunke bû çi sebebê egera me ji zûr zûra giring e. Çunkî hikûmet ke neşiya Erkê xwe re bît yê dabînkirina xizmeta tenduristî, xizmeta ya qutabxana, xizmeta asayîşî biket, dewlet mecbûr e qerebû qerebûa xwe bidete xelkê xwe. Her çawa nûke meselen Iraq qerebûyê eve çend sal e 105 li warida xwe didete Kuwêt û şirîkatêt Emrîkî û heta yêt Îsraîlî jî. Çunke zerermend bîye, xelkê me ji eynen weta zerermend ye, debî bilmuqabil qet qebîl nakin hikûmeta Bexda Ya ya destvekirî bît û merd bît gel xelkê biyanî ya destgirtî bît û qerz bît gel xelkê me. Debî xelkê me yê a were bête qerebûkirin li va zererê di vê kertê va her sê xalêt min îşaret pê dike. Belê belê mamosta em dê peywendiyekî wergirîn. Kak Salah digel me bawerê me ji Bexda. Elo êvar baş. Êvar baş ser çavê me. Xêr ez namê barê te dikem Ebdulbarî Zêbarî. Zor zor spas bo te. Rastî lîsta 266 ke yê wekî Ebdulbarî Zêbarî mireşih bin lê Belê. rastî geşbînek tê te dîtin. Belê. Em hez kenê wekî û bên bêne Bexda çunke Bexda geleka bi zehmet e. Belê. Milmilaniya Bexda. Êkî wekî û nebîtin kesek neşêtin beramberî vane rastî te. Belê. Kak Salah te. Îca ez dawa dawa li xelkê Mîsil dikem ê menteqa Mîsil ku hemî dengê xwe bidene lîst 266 jimare êk teselsul êk ke ke reîs lîstekê hey hejî hindek bête Bexda. Belê. Te pisyareka taybete mamostayê heye kak Salah? Ma çi pisyar nîne ma hewceyî ne çi pisyara lê bikin ew pisyarê em lê dikeyn ew cewabê dixirtise dane ve ew hejî hindekê bête Bexda. Belê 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 zor zor spas bo te zor spas bo te kak Salah. Mamosta xelkek gelek bi germ û gorî li hêviya wê çendê ye ku ew roje bêtin roja serkeftina lîsta 266 li parêzgeha Neynewe jî taybet cenabê te diyar e kar û projeyên te li salanên berî jî de diyar in û cihê tiblên te jî diyar in. Mamosta ev e jî cihê wekî gotî dilxweşî û serkeftina mirovî ye. Piştevaniyek e bo mirovî. Zor pê nevêt bes dilê te bi miletê te ve bê tu digel miletê xwe de bê miletê me gelekî bi wefa ye. Miletê me yê Kurd bi rastî miletekî merûf e bi wefayê û yê pêdagir e li ser ser rawestan gel gel şirîkê xwe digel xelkê xwe. Ji spasiya we dikim bi rastî. Her çend îhtîmala tî ve me zêdetir jî kiribe bes dê hewl deng nîşanedê me pêşî İnşallah. Mamosta vê gavê Diyardek em bêjîn durist bûye ku ew jî kirîna kadirê belku gelek kadirên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan hatîne kirin ji layê Partiya Demokrata Kurdistanê ve. Evel parêzgeha Neynawa tu bêjî kirîna va kadira kêşe yan bo me em bêjîn kêşeyekê durist kirtin id roja dengdanê de ku ev kadire çû yê dî jî dîv da çû. Bawer bike yanî. Ev şêweyê eva tête kirin nûke bi rastî wek tu dibêjin sengergorîn bi rastî ne ne ya tendurist e. Zor tebîî ye eger însan bîr û bawerek bît belam bi bîr û bawer hestek dirust bibît yanî ji erk yekê gotê egerek dirust bibît ke bawerê ew bi lay sist bibît biçe lay dî îhtîmal e ev hestşekê tenduristê li hem erde. Belam ew şêweyê ke em dibînîn vi şêweyê û îhtîmala te hedekî kirîn û firotin wekî lê dibêjin tête tê de ez dibêjim ew layênê werdigirît îhtîmale bi layê xelkê ve dihête vexwîndin wek şermûzarî. Ew ê çî tîj ez bêjim bawer bike gelek xwe kêm diket gelek xwe tişkênît ke bo tiştekî taybet ew ser xwe qebîl ket eger ev bîr û bawerê bi çend sala ta ew dîfa lê kirin milminanê lê kirin ke Yek û yek bigorît. Ez bêjim bi qenaeta min xelkê me dê bi şermizarî vexwînît her du la. Belam te dilniyat ke me ve, piştrast ke me ve li Mîsil bo çûnê di me vexwînina me hindê em berê xwe dikenî ez bêjim kaderê me reştir e û dê ez bêjim dê bînînîş. Ez bêjim rêja dengê di me li Mîsil dê zêdetir îş ket. Çimkî kaderê me ew ê dilsoz hindî dî yê reştir tê bît. Gelek li wayî dibêjin he diyar e ev ev peywendiye diyar e li mêje ya hebî. Madem weta bê debê em diyar kin ku em bînin kaderê dirist em dengê xwe zêdetir kin. Ez piştrast im û dilniyam dengê me dê vê carê zêdetir kin. Bawer bike wekî dibêjin rubbe zarretîn nafîe. Qet te ku tiştek bî tu bi zerer dibînî bes wekî dê bi qazanc Belku qazanc bo me bîtin belê. Izna Xwedê. Peywendiyeka dî dê wergirîn kak Besam? Alo. Belê. Pêşekî bi xêratina kak Ebdulbarî Zêbarî dikim. Zor spas. Û min zêd serkeftî bîkî înşala di karê xwe de û kak Ebdulbarî yeke ji kandîdê here qewetê Yeketê Niştimanê Kurdistanê û berî du xula em dîtîn kak Ebdulbarî çi bo me dikir li parlemanê Iraqî û ber hindê ez daxwaza ji xelkê parêzgeha Misil û parêzgeha Dokê dikem dengê xwe bidene kak Ebdulbarî Zêbarî. Çunke kak Ebdulbarî Zêbarî êke ji wî kandîdî bi twanê Yeketî Niştimanê Kurdistan wekû ez hawlatêkî navçeyê Zumar. Çendîn projê bi xizmetguzarî bi rêke kak Ebdulbarî geştiye me û ew aram û asayîşî wî rê çendîn pêşmerge û hîmayetê me kirî kak Ebdulbarî bo me çêkiriye li navçeyê Zumar û çendîn şari'e û projê bi xizmetguzarî hemî kak Ebdulbarî Zêbarî bo me kiriye û vê rê jî destxweşî lê dikem û hîviya serkeftinê min di bo wî divêt. Belê kak Besam hîviya min ew e xelk jî ewan xalên ku te amaje pê kirî xelk jî wê ji bîr neket û xelk ewa dîmenan jî bînîtin Evêt ku berawirdî tête kirin gel hindek ciha bû Şingalê. Hîviya min ew e xelk eva tişta bînîtin û kes jî xweş rastiyê êciz neketin û kes jî xweş rastiyê nerevîtin. Zor zor supas bo peywendiya te kak Besam. Belê mamosta her behsê kirîna kadira erê tu nabînî belku hindeka heta zimanekê zivir yan em bêjîn tehdîdek li ser jiyana wî hebîtin Lewma ev rûke ewî sengerê xwe goriye û çûye layanekî dî çinku jiyana wî wextê kefte bin metirsiyê belku newekê sistiyê lê çêbî lê ema dilê wî her neyê xweş e lê tehdîda çêbû çinku belku gelek kandîda jî me dît dema taxiftin gotî heta vê gavê bo me name tên bo me meblexêt parey tên yêt ku belku xeyal naketin yanî meblexên gelekên mezin tu bêjî eve kartêkirinê neketin ziviriya zimanî û tiştên wekî vana. Bawer bike em em debî waqeî berov bikîn. Ez bêjim gileya mezin îş bi kadir e çi. Çunke eger kadir ne esistiyekî nîşanê layenî siyasî nedet îhtîmal ew layenîş ew ê hew mefe nade te xwe ke yan parekî bide te ofer ke ser yanîş ne new'e gefekê lê biket. Piştî hingî gefe ez bêjim ne şêweyekî zelam debî û nefê wergî çunkî ek te heye. Ez bêjim gefe her însanê gefê biket mena Naket. Eger te vê tifûk tiştekî bikey dê key ma dê bo gefê key. Eger te gefe kir mena te new'a parastinek dane evê muqabilê xwe ne hezê xwe ku xwe parêzî li gefa te. Ez bi wê nagirim geleka giring ez bêjim li sistiya û lawaziya we ka dire û li eynî ka tu ez bêjim sistiya lawaziyê ew layênê werdigirî tîş eynî şid mena hew hindê hindê wekî gotey şepirze bî yê her her kadirekî hebîtî xwe pê vedigirît werne layê min. Ez bêjim meletê me li bo tişti meztir e ku çend kadir li vê hizbê biçine vê hizbê. Em ê behsê berjewendiya miletê xwe dikin, em ê behsê dahatiya milet, em ê behsê çarenûsa miletê xwe dikin. Em ê dibêjin kengî dê belkî wê di rojekê em alayê Kurdistanê bilind kin. Em nûke bi zivrîne bi ser hindê filan hizbê sê kadir birin û çar kadir birin û deh kadir birin. Ez bêjim. Astê xwe, astê xebata xwe ew hizb, astê hemû şiklekê ez bêjim zererê li xwe didet, pêşî zererê li layê dî bidet. Ez bêjim dê bawer nakem miletê me zor bi asanî bi tiştey tê perengît. Belê em dê vê peywendiyê wergirîn kak Es'ed digel me. Elo êvar baş kak Es'ed. Elo. Belê bira. Kak Es'ed êvar baş. Ser çawa xwe diştexil tu. Kerem ke kak Es'ed. Xêrhatina Ebdulbarî Zêbarî kem. Zor spas. Spas, spas. Ez ê Nehya Rizgarî telefonê bo cenabê bikim. Ser çavê min. Min hinde pirsyarê bin cenabê we. Fermo. Aya mentiqa Mîsil dê bêjin hesaba Nehya li qeza Mîsil, muhafiza Mîsil. Belê. Û em dê şeyn yanî heta çend radekî denga dest xwe bînîn. Belê. Ev e yek. Ya duê Belê. Ew kandîdê sihhet ken yanî cewaba me bide ka ew kandîdê sihhet ken hokarê sihhetbîna wan çi ne? Belê. Yanî di nav rêzê têketin şimanê Kurdistan sihhet ken boxar li xêr layenê dibîn. Belê her ev e bû. Aya têne kerîn yan tirsê ye yan têne kerîn yan tirs in. Belê. Her ev e bû kak Es'ed. Belê. Wala wala dişerime me cevab me hebin inşallah dê kevî daxwaza serkirinê bo dixwazin. Zor zor spas bo te bi dengdana hewe bû mamosta inşallah dê serkevîtin. Zor spas bo pişikdariya te. Kak Es'ed dibêjî te lîsta 266 ya Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan bi xwe Tewequa çend diketin ku dê li parêzgeha Neynawa şêtin çendê tê perît. Wekî te jî îşaret pê day, mirov neşêt bihîştin filan îlacê dengê xwe dide filanî, tu kar tê bigerî tu çi bikey wekû ku hindek lahen îlla zamîrê mirovî û li roja dengdanê û li piş sindoqa dengdanê. Ez bêjim yanî vê carê yekem car e em li devera Mûsil tênye xwarê bi lîsteka serbixwe. Em ê dibînin xelk û layengirên me û cemawerê bêlayanî. Çunke bi rastî li va hilbijartinê yê Mûsil bi taybet ev ê bêlayan biryarder in. Qenaeta me em ê dibînin hesta we gelek germtir e li gelê Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan. Bi rastî jî hemê yanî daîmen helwêsta we no Yekêtî wergirtina boçûnê cewaz diket. Ev e li Mûsil ya pêwîst e. Ke tu hizbek hebî tu ew îhtîmala neşim bê me de dê çendê bînim. Bes ez ê dilniya me piştrast im. Hela dî me dewr û berê 48,000 deng ayna. Ez ê li piştrast im vê helê dê zêdetir keng astekî diyar. Ez ê geşbîn im û belkum tiştek derçît dilxwe cê dilxweşiya heme xwişk û birayên me yêt yêt Kurd û Iraqî û layengirê Êketî yêt heme neteweya û heme dîna bê. Ez dûr nabînim yanî reqemeke wata bê xelkê me gelek dilxweş ket. Înşallah bi anahê Xwedê her kak Es'ed dibihîtin hokarên serekî yên vekêşana kandîda ev rûke çi ye ku dest ji karê xwe vedikêşin her çend me amaje jî pê de lê ew dibihîtin hokarên serekî ez hez dikim zanim bo çi vedigeriyê te ve. Bawer bike yanî yanî me xelkê me çito vedixwin. Du hokarê esasiyê te yekem îhtîmal e ew kandîdê te bê ku hatiye hilbijartin. Bi rastî 59 kandîd me destnîşan kiribîn bo Encûmenê Nivînanan çunke bi pê yasaya hilbijartina Encûmenê Nivînanan te mafê heye çend jimarê kursiya hene du caran hind nava bînê xwarê. Êkê li esbabê esî her wekî heme layenên siyasî kanîdê zêde kirin de heme wekî gotê heme xelk tê de bî da belkum dengê wek dengê xelkî bêlayenê ji kêşte xwe çi birader bî çi xizm bî te da jimara dengê li lîstê zêde bît. Li ber wê îhtîmala hindek hindek kanîdê tê de ne ne lîstê qenaet heye ku dê derçît û ne camêro bi xweş qenaet hebe dê derçît. Belam ser hindê re me gelekî tey here zorbey heye me îhtîmala yek du neferek me hindî ez pê hesiyay yê çwe derê ew ji îhtîmala yekê li wa bît li şiûra wa bi lawaziya lawaziya şansê û derçûna wa bît. Duem îhtîmala Çend berjewendî dî hebe nevêt nike cenabê te îşaret pê day. Belkum hindek tişt gel havîte gotin. Ew tesewirê bike dê faydeyê ket. Belam îhtîmal e em heme zanîn ew zerera vê dikevît gelek giringtir e li mefa we. Eger mîn te ve nav qayîma xwe de heta eger deh dengan jî bînît belam dê gel mîn te ve dê mîn te ve serbilind û dê cê we bîte vel. Çunkî pêketî baznê vê zorê firewan e. Cê we dibîte min nav organêt hizbî, dê we cê bit nav organêt îdarî, cê we dibîte min nav organêt hilbijartinê dahatî. Li ber wê hindê ez bêjim zereyê li xwe det pêşketî. Ev du faktor in, yanî lawaziya şansê derçûna we, duwem ev faktorê dêxraatêt malî yanî şexût Belê. Belê. Mamosta em dê bêjîn belku biraderek bête kirîn beramber hindek parekî bi her halekî bîtin. Lê heger em dibînîn di şaşe ragihandinê jî de taybet cenabê te belku yê di nav de rojane em dibînîn rêjeka geleka xelkî jî têtin digehî te rêzê têketî nîştîmanî Kurdistan û bê beramberek. Ev hebû çi vedigerî te ve? Lêre em em yanî tebîî em em dadin yê nehu Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan çi peywendî digel kes nekîre. Çike ew kadirêt ku têne ser di nav Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan wextê tax bin ser dezgayê di ragihandinê hîç îşaretê nadin kes peywendî digel kiribît. Belkum ewa mubadira kirê ku bêne di nav de. Li ber wê hinde em bêjîn ew ê tête di nav me de belkum baweriya xelkîş ew e Dûf ba teqebila boçûnê di îketiye, bîr û bawerê di îketiye zêdetir li mesailê madî. Çunke heme dizanin mesailê madî nav Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan, taybet nav kadirê Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan ne ew giringatiya heye ewa ewa îhtîmale hindek layanê dî zêdetir giring bît li wê. Kadirê me zêdetir dilsoztir e. Çunke bi taybet kadirê me yê Badîna bi rastî eger tu ber berê berik bêxî Berjewendiyên madî û ewî dî zor dikevin beramber ew wezê îdarî û yê yê hizbî ewê ew tê de jî li li devera Badîna. Yanî nehatiye perwerdekirin ser ser astê hindê pareperist bît an zêdetir yê hatiye perwerdekirin ser bîr û bawerên tu nabî bikin. Bi xelkê hel bîdayeta yanî damezranda Yekêtiyê digel dabî heta ev roj nexweşî û reşî dixebî gelekî heyîn û kêşê zerermend e. Ez besî yê dibêj dest her yeketî me wezê mala xwe. Bîr û bawerê di xwe nagorîtin. Mamosta madda 140 gelek maddeyeka giring e ku bête cêbicêkirin. Erê em hind xwe bi madda 140 vebigirîn ku îlle ew bête bête cêbicêkirin û em gelek maddên dî bîr keyn. Ev e kar têkirinê li ser me naketin. Lêre madda 140 te Pêwîst e çikî me li deverê ve biriye me du du tiştê li ser. Yekem ya li xirê muhîmtir tak e. Belê. Miletê me li wêrê cî. Ew miletê li wêrê cî xwişk û birayê te ne, kurd in. Belê. Yanî ew muhîm însan li hemû tiştê muhîmtir e. Paşê dihêt xak. Vêca her du tişt girêdayî ne Herêma Kurdistanê ve. Li ber wê hindê me pê zirûr e û pêwîst e debî ev e cêbecêkî. Hetanî ke 140 bo cêbecê nebîye Ez bêjim hemû carê îhtîmale çend pêkkeftin dê hebin yan yaxud mîzaniye dê dê vê dete paş yan yaxud mes kêşê di Bexda herêmê dê rû den resen dê îhtîmale mada 140 êkê li waye evê careka dê te duwaxistin. Ez bêjim vê helê em debî pêdagîriyê bikeyn newsê ev yani ya qerebûkirdin ya berew astekî başî çû ya maye ya maye ve jimarekirdin û piştî hingîş mafê Referendumê, ez bêjim eger Bexdaş zanît em cidî cidîtir in li carê çûy, îhtîmala Bexdaş dê wez'ê wê bo çûnê tu yê, îhtîmala ferq bin gele wî nûke. Belê mamosta, deverên veqetiyayê heta vê gavê keftîne di navbeyna wekî em bi kurdî dibêjîn nal û bizmarê. Tê car hête firêkirin bo em bêjîn Herêma Kurdistanê miamila wî car dihête firêkirin bo Bexda. Ev xelke maye di navbeyna vêrê de û heta vê gavê belku gelek kêşe mayîne helawîstî û xelkek maye dest vala. Lîsta 266 çi kar û projek heye bo vê çendê ku xelkê me bi êk rêk bibîtin ev sohbeta herra were bête ji bîr kirin. Bi rastî lêre du beşê te. Çimkî ege me divêt me nevêt ev îdara ya ya deve çitur li Kurdistanê ew îdare hene. Eynê li we deverê di Milmilonê jî ew îdare. Ez bêjim ew deverê di layê eva ku yekê di nîştîmanê Kurdistanê de ez bêjim ev kêşe heta hedekê zor zor kêm in. Eger hebin jî ne û aste ne. Ez bêjim em debî kar bikin lêre li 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 devera Mûsil yanî ku li wê re em muhawelê bikin ev ev ewîdiya ev bîroqratiya heye çi li mabeyna parêzgeha Mûsil an devera meselen Duhokê bît yan herêm ya Hevlêrê bît em muhawel bikin wê bîroqratiyetê kêm bikin. Bi rastî jî dê hewl den eger hat û meselen em bê umêd bîn ke meselen ew deverê dike awarê me lê asankariyê bo awara neke. Em dê mecbûr bîn îtîmada xwe êxîne li ser ew dezgayêt îdarî evêt mewcûd li Mûsil ku karêt wa bêne cêbecêkirin rêkanînê wênerêt wa da evê çi li Perlemanê Iraqê bin an ya xwe li Encûmenê Parêzgahê Mûsil bin. Ber wê hindê eve dê barê awarêt me gelek siviktir ket û ez kêşêt me dê gelek asantir bin û em bi rastî jî dawekarê jî bîn. Niho rewşa xelkê me yê awareyê li Kurdistanê taybet ve deverê be gelek çikî zorbeyek ki awarê me yê tatiye vê devera Duhokê bi rastî havrêk lê bête vedan rêga Hikûmeta Herêma Kurdistanê heta eger hene heta ke beşdarbîna yeketî ji li nav Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew jî dibîte êke êkek li erkê serşanê niwînerêt me li Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo yarmetiya xelkê me yê awareyê li devera Kurdistanê. Mamosta lêborînê dixwazim demê me nema dîmahîk peyva te dê çi bîtin? Xelkê me yê aware li Kurdistanê, xelkê me yê li deverê milmilanê seraniya xwe dîl veqûtkirî, xelkê me li Mîsir bi giştî em dawet dikin, daweka giştî ennehu xelkê me biçît bera sindoqa dengdanê, sibe dengdana ya aware ye, xwişk û birayên me yê ezîz her yekek biçîte bingehê dengdanê dengê xwe bidet, dengê xwe bidete û her wetoflisiyê heyvêj Li 20 sibe 29 28 ya eve taybet e û her wexta bi siyayê vê ji eynê şit bi cehêl û pîremêr û çend hene dengê xwe bidin dengê xwe bidin bo yê xwe bername em wê barin ye Yeketê Niştîmanê Kurdistan bernamê hey û her yekek wekî dibêjin li şeraîhên me taybet li awara xelkê me evê evê me evê hatiye awarekirin zerermend bî her wexta bo xelkê me li wa deverê evê milmilanê ser Bi dewlemendekî bernamekî dewlend me yê hey û berê xwe bikene deverê di Xaneqîn û Kelar, xizmetguzarê wê, berê xwe bikene deverê di Keyeketê Niştîmanê Kurdistan heta nûke neşiyaye gelek kursiya lê bînîn, hîn xwe biryara xwe bidin, qenaeta min bi dengê xwe bidin lîst Yeketê Niştîmanê Kurdistan jimare 266. Zor zor spas bo te mamoste Ebdilbarî Zêbarî ku tu evrû kemêvanê bernamê me bûyî, tu herê sax bî û îşela dê serkevî. Pêk ve serkeftin û pêk ve û miletê me pêşkeftî bî serkeftin. Belê bînerê hêja xweştivî bi vê çendê em hatine dîma hîka xeleka evrûke ji bernamê hewe ya rojane êvara badînan heta em û hîn û êvarîya kadî jêr çavdêriya xwedayê mezin de bin. Bi xatira we.